Hatiye desteserkirin. Hat diyarkirin niha tometbar li gor madeya 14 a yasaya nehiştina madeya hişber hatiye desteserkirin û lêpirsîn pê re tê kirin. Temaşevanên hêjan derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Hêzên Rûsya û Tirkiye gerek çavdêriyê li Rojavayê Dirbêsiyê birêve birin. Nûçekhane Kurdistan 24 da zanîn ku îro gereka çavdêriya hêzên Rûsya û Tirkiye li Rojavayê Dirbêsiyê birêve çû ji dergehê Şîrk dest pê kir û li şeş gundên bi ser Zereganê derbas bû. Di gerê de çar zirîpoşên Tirkiye, çar zirîpoşên Rûsya digel du helîkopteran beşdar bûn. Li Rojavayê Kurdistanê şeş kesan bi vayrosa korona canê xwe ji dest dan, 77 pêketî hatin tomarkirin. Desteya Tenduristiyê ya Rêveberiya Xweser ragihand di 24 demjimêrên borî de şeş kesan bi korona canê xwe ji dest dane, 77 kes bi vayrosa korona ketine, 13 kes ji vayrosê baş bûne. Bi vî awayî jî hejmara kesên li Rojavayê Kurdistanê wekî hilgirên vayrosa korona hatine tomarkirin gihişt 7031 kesan, 195 kesan canê xwe ji dest dane, 1032 kes baş bûne. Rewşa vayrosa korona her wiha rewşa qedexeyê ku li çar bajar û bajarokên di bin kontrola rêveberiya xweser de bi rêve diçe. Hevkara min Lava Eshed ji Qamişlo li gel min e. Lava rewşa vayrosa korona li Rojavayê Kurdistanê her wiha qedexeya giştî ku li çar cihan bi rêve diçe. Rewş çawa ye li Rojavayê Kurdistanê agahdariyan ji te were bigirim fermo Lava. Belê Cemal helbet qedexeya bi temamî yan jî qedexeya bi giştî îro derbasî roja pêncemîn dime, pênc roj ser qedexeyê derbas dibin. Ez dikarim bêjim ta astek baş welatî pabend dibin lê îro tevgera pêncemîn roja qedexeyê ji rojên borî de piçekî zêdetir bû lê hîn jî welatî pabend in. Helbet pabendiya welatiyan bi biryara qedexeyê vedigere girtina hemû bazar û firoşgehan, yanî ew firoşgeh dikanên di nav kolana de û taxan de bi Cemal ew jî hatine girtin ji ber vê yekê tevgera zêde tune ye, welatî pabend dibin û kesê ku pabend nabe tê girtin ji ber vê yekê îro metirsî dar in xelk ji tirsa hêzên ewlehiyê ji tirsa girtinê ew ji malên xwe dernakevin. Lê tevî rakandina qedexeya bi temamî û giştî Cemal hîn jî bi awayekî rojane Haletên nû tên tomar kirin li seranserî bajarên Rojavayê Kurdistanê ku bi tenê îro şeş kesan canê xwe ji dest da bi vayrosa korona di du ji wa ji bajarê Qamişlo bûn yek jî ji bajarê Hesekê û 77 kes jî bi vayrosa koronayê ket bû lo hejmara kesên ku bi koronayê ketin li seranserî bajarên Rojavayê Kurdistanê 7000 derbas kiriye. Ji xwe li gorî Desteya Tendirustiyê hejmara ku hatiye ragihandin pir kêm e ji ber ku hejmara rast Dibe ku 70,000 be lê ji ber ku ne hemû test ne ji hemû welatiyan tê çêkirin bi tenê kesê ku rewşayî tendirustî xirab be gelek ew eradên vayrosa korona li ser wî derdikeve. Ew ne desteya tendirustiyê testa PCR ji wî re çêdikir. Ji ber ku helbet ew testa PCR jî mesrefayê pir û barê rêveberiyê wilo giran dike li gorî ku desteya tendirustiyê di rêveberiya xwe ser di radigihîne ba awayekî berdewam Cemal. Ji xwe em dikarin bêjin wek ku me diyar kir bazar bi temamî girtî nû Cemal li bajarê Hesekê, li Qamişlo, li Tebqa û Reqayê lê hin caran qerebalix çêdibe li ser firneyan her wiha li devera ku gazê ji xelkê re peyda dike ji ber ku em zanin peyro saziyên rêveberiya xweser tev saziyên ku xizmetguzariyê ji xelkê re peyda dikin bi biryar ji rêveberiyê ji bi biryar ji şaneya krîzê Karê we hatî rawestandin ev yek dihêre hin caran qerebalix li hin deveran çêbibe û nerazîbûnek jî helbet li cem xelkê peyda kiriye. Ne bi tenê di warê xizmetguzariyê de û peydakirina pêdiviyên rojane lê pirsgirêka xwendinê jî îro heye. Xelkên bi taybet malbatên şagirtan gazinan jê dikin. Ji xwe em behsa bajarê Qamişlo bikin û bajarê Hesekê taybetmendiya wa heye Cemal. Taybetmendiya her du bajaran ew e ku ta roja îro hîn jî rejîma Sûriyê li va her du bajaran lê çargoşeya ewlehî peyda dibe. Ji ber vê yekê jî dibistanên hikûmetê jî hene. Hejmarek mezin ji şagirtên her du bajaran ta roja îro xwendina xwe di dibistanên hikûmeta Sûriyê de dikin. Ji ber vê yekê û ji ber rakandina. Dirêjkirina qedexeyê ji bo deh rojan deh roja şagirtên van dibistanan ji xwendinê bêpar mane. Ev cihê nerazîbûna xelkê ye û malbatên şagirta ye. Lê Desteya Perwerdê û Fêrkirinê di Rêveberiya Xweser de beriya reha ragihandibû ta ku şagirtên wan yên ku li dibistanên Rêveberiya Xweser dixwînin ta ku dûrî xwendina xwe nekevin ew di riya YouTube re, di riya online re wê xwendina xwe bikaribin temam bikin ji bo deh rojan. Her wiha desteyê beriya niha ragihandibû tekez kiribû ku li seranserî bajarên Rojavayê Kurdistanê tu şagirt di dibistanên rêveberiyê de bi koronayê neketine lê li herêma Cizîrê ta roja îro 40 mamoste bi koronayê ketine ji ber vê yekê jî tevaya dibistanê Taybet her çar bajarên ku xelê hatî rakandin yanî Cemal Qamişlo bi li Hesekê bi Tebqa û Reqayê ta ku şagirt careke din piştî bidawîbûna qedexeya bigiştî vegerin dibistanên xwe û xwendina xwe jî temam bikin. Cemal. Belê, hevkara min Neva Esed li ser rewşa vayrosa korona her wiha qedexeya giştî ku niha li Rojavayê Kurdistanê birêve diçe ji Qamişlo li gel. Çaremîn gera danûstandinên Komîteya Destûrê ya Sûriyê li Cenevê bi rê ve diçe. Di vê derbarê de endamê Komîteya Derve ya ENKS Brahîm Biro ji Kurdistan 24 ragihand, wekî beşek ji opozisyonî daxwaz dikin Sûriye welatek federalî be, mafê hemû netewe û pêkhateyan parastî be. Gereke nû ji danûstandinên Komîteya Destûrê Sûriyê îro dest pê kir. Şanderê navdewletî ji bo Sûriyê jî bi hêvî ye pêşketinek di vê gerê de çêbibe da bikaribin gera pêncem ku taybet e bi gotûbêjkirina rênmayên sereke yên destûr li dar bixin. Di vê derbarê de Brahîm Birro, endamê Komîteya Peywendiyên Derve yê ENKS ji Kurdistan 24 ê re ragihand, di vê gerê de wê nasnameya Sûriyê ya niştîmanî were gotûbêjkirin. Giringiya vê civatê ya aniha gera çarayê îro dest pê dike, ew nasnama niştimanî Sûrî çawa diyar bibe. Hinek xalê sereke wê tê de bê xuyakirin ku wê destûr berê wê bi ku ve be, ji alî îslamiyetê ve, ji alî merkeziyetê ve, ji alî urûbetê ve. Yanî ev hinek tişt wê di vê nasnama han de bên diyarkirin. Em dixwazin ku nasnama Sûrî bê xuyakirin ku Sûriya dewletek pirnetewe û pirol in, Sûriya nenavendî be û mafê her kesekî Sûrî di destûrê de bê parastin. Endamê Komîteya Peywendiyên Derve yê ENKS her wiha got ku rejîma Sûriyê danûstandinên komîteyê asteng dike da destûrên nû beriya hilbijartinên serokatiya Sûriyê ku biryar e li meha Hezîrana 2021 an birêve biçe, amade nebe. Anha rejîm ji aliyê xwe de naxwaze komîta destûrî yanî bi berdewamî rûnê û hermeh rûnê û dikaribe karê xwe bike. Ji ber rejîm hesab dike ku di meha şeşa 2021 de hilbijartinê riyasî yê Sûrî hene. Naxwaze destûr temam bibe ji bo gê xelkek bêje divê hilbijartin çênebe. Rejîma Sûrî dixwaze carekî din nehbûna Bişar el Esed bike, piştre vegere van mesela bi danûstendinê bi opozisyonê re. Beriya destpêkirina gera çarem, şanderê navdewletî ji bo Sûriyê gotibû, ew dixwazin bi piştevaniyeke navdewletî giringiyeke zêdetir bi prosesa siyasî û bicîkirina biryara Encûmena Asayişê ya jimare 2254 bê dan ku ew biryar danîna destûrekî nû û lidarxistina hilbijartinan li xwe digire. Temaşevanên hêja Wezîrê Perwerdeyê Sûriye tekez dike dê tevayiya dibistanên ji destê rêveberiya xwe ser derbixin û dê zimanê Kurdî jî di wan de bidin xwendin. Wezîrê Perwerdeyê Sûriyê Darim Taba di gotarekê de li Parlemana Sûriye ragihand xwendin û perwerdeyiya li dibistanên ku di destê rêveberiya xwe ser de tê nekirin ne perwerdehiyek niştimanî ne. Tekez kir ku hikûmeta Sûriye kar li gel rêxistinên navdewletî dike ji bo Dibistanên destê rêveberiya xwe ser de vegerînin bin kontrola hikûmeta Sûriye, Wezîrê Perwerdehiyê got jî dê li wan dibistanan du demjimêran zimanên Kurdî, Suryanî û Aşûrî bidin hînkirin eger dê û bavê xwendekaran vê yekê bixwazin. Da zanîn em li gel hînkirina bi zimanên herêmî ne, ev yek normal e û dibistanên me yên Ermenî yên bi zimanê Ermenî jî hîn dikin hene. Emîndarê Civata Bilind a Asayîşa Niştimanî ya Îranê ragihand Îsraîl bi riya amûrên elektronî ji dûr ve zanayê wan ê atomî kiriye armanc. Got jî çekên bi kar hatine dirust kiriyên Îsraîlê ne dest û rola rêxistina Mucahidînî Xelk jî di kuştina Fexrîzade de hebûye. متاسفانە عملیات عملیات بسیار پیچیدەیی بوو. بەداخەوە ئۆپراسیۆنەکە زۆر ئاڵۆز بووە، بە بەکارهێنانی ئامێری ئەلکترۆنی ئەنجامدراوە، هیچ کەسێک لە شوێنی ڕووداوەکە نەبووە، چەند بەڵگەیەکمان دۆزیوەتەوە، ئەو کەسەی کە پلانی ئۆپراسیۆنەکەی داڕشتبوو بۆ ئێمە ناسراوە، دەزانین ئەوان کێن و باکگراوەندیان چییە. بێگومان دووڕووەکان ڕۆڵیان هەبووە و ئیسرائیلیش تاوانەکەی ئەنجامداوە. عنصر جنایتکار این امر. Parêzgariya Şirnexê ji bo operasyonan li Çiyayê Cûdî li dar bixe li çend herêman qedexe ragihand.